Belê temaşevanên hêja aloziyên li Qerebaxê destwerdana aliyan bi taybetî sekna Tirkiye ji Diyarbekir nivîskar û lêkolîner Mehdî Perînçek li gel min e. Dem baş kekê Mehdî. Kek Mehdî yani Mike Pompeo jî Mike Pompeo jî Sergey Lavrov jî Jean Yves Le Drian jî destnîşan dikin ku Tirkiye destwerdanê di şerê Azerbaycan û Ermenistanê de dike û ev yek şer berferehtir dike. Nirxandina te li ser vê yekê bigirim. Ev sekna navneteweyî beramberî Tirkiye tu çawa dinirxîne? Yani dünya bûyî dinyayek wisa ku temamê welatan heqê heq û mafê her tiştî di xwe de dibîne. Dewlet bûnin dewletê neheq û zorkeran. Ê bên ser rewşa Ermenistanê û Azerbaycanê û Qerebaxê em kanin va tiştana binê wan xêz bike. Türkiye ji berê de serokatiya dinyaya Tirkan xwe dibînin. Divê serokê vê dinyayê em in. Em ê giştika bikin yek li kê derê cîhanê dewletek bi zimanê Tirkî diaxifin em ê bikin yek û bibin hêzek mezin. Veya nêrînek û xwestekek emperyal e. Ji berê de ew pêr heye. Baş e Kek Mehdî niha ev sekna Tirkiye got Tirkiye xwe wisa Xala duda. Kek Kek Mehdî niha got Tirkiye xwe wisa dibîne. Niha dinyayê de zilhêz hene Kekê Mehdî dinyayê de zilhêz hene welatên mezin hene yanî Tirkiye xwe wisa dibîne Tirkiye dikare tiştê ku bixwaze dinyayê de pêk bîne pêk bîne yanî gora te tu çawa dibînê vê seknê? Yanî tamam dinya hêzê ji wî xurttir hene rast e lê dinya lê Tirkiye îro îqtîdara Tirkiye ew jî xwe bi vî hawî dibîne divê ez jî hêzeke dinyayê yeka xurt bim û roj bi roj xurt dibim. Lê Hevkariya şerê Azerbaycanê û Ermenistanê sedemê dijî hene. Yek jê jî ev e. Dewleta Tirkiye bi sedsalan dijberiya dewlet û gel, gelê Kurd, Yewnan û Ermena kiriye. Pêdê dijberiya wan kiriye. Tu carekî naxwaze van dewleta û van gela bibe xwedî hêz. Naxwaze. Ji bo vî hawî li va gel û dewlet li ku hebin dihere ser wan. Kek Mehdî dixwazim wê pirsê jî ji te bikim. Kekê Mehdî dixwazim wê pirsê ji te bikim. Niha Duhî Wezîrê Derve yê Franseyê Jean-Yves Le Drian destnîşan kir ku di dinyayê de take welat ê ku li dijî agirbestê derdikeve, take welat ê ku li dijî agirbestê li Qerebaxê derdikeve Tirkiye ye. Yanî rexneyê mezin li Tirkiye kirin. Almanya ya ku piştgirê navbênkariyê bû niha rexne li Tirkiye digire. Yekîtiya Ewropa bi giştî digire, Amerîka digire, Rûsya digire. Di vê yanî Tirkiye dikarî li gel van welatan ê ku pêwendiyê wa gelekî nêzîk bû niha dûr ketiye ji hevdû? Yanî wek min gavka din got, ew bi xwe bawer e. Ew divê ez xurt im û her ku dihere ez xurt dibim, ez ê kane bi serî bi wan derxim. Ez kanim diplomasiya ku werê bişopînim kî temamê encama bi lehê xwe bi encam bikim. Yanî di vê baweriyê de yê ji bo vî hawî bûye hevkarê vî şerî. Yanî tu lê binêre Tirkiye di van salên dawî de bi piranî nakokî di nav xwe û kê de kûr kiriye, di xwe nav xwe de û Kurda de. Dijberê wî yê qedîm. Wê kê kiriye? Wê û Ermena kiriye. Ê qedîm Yewnanan jî anka mesela di di pirsgirêka Derya Spî de ya bi Yewnanan. Vaya nêrîna Ergenekonê ye. A kevn e. Îro ro akp, îktîdara akp û Ergenekon bûyî yek çunkî anka Ergenekon di distê dewlet distê Ergenekonê de ye. Berjewendiyê wî û îktîdara akp digihêjin hevdu bi hev dûr dimeşin. Baş e kekê Mehdî pirseke min ê wisa wê hebe kekê Mehdî pirseke min ê wisa wê hebe. AKP jî Kek kek Mehdî pirseke min ê wisa heye nuha dolar Nêzîkî heşt lîreyê tirkî dibe. Niha heta berî salekê dolar şeş bû, heta berî du sala dolar çar bû, niha dolar dibê heşt lîreyê tirkî ye. Di warê aborî de ger welatên Ewropa, Amerîka, Rûsya hemberî Tirkiyê seknekî werbigirin, gelo Tirkiye, welatê Tirkiye, xelkê Tirkiye dikarin tenê di beramberî sizayên aboriyê cîhanê de li ber xwe bidin, ger ewqas welatekî mezin bin? Zaten wexta ku min sedemê vê sekna wan min xala di bigota yek jî jê ev bû. Îro rewşa îktîdara Tirkiye di hundir de di zorê de maye. Kîjan warî di zorê de maye? Di warê aborî de, di warê hiqûq û mafê mirovan de, di warê pirsgirêka Kurd de. Nerazîbûna raya giştî li hundir li hemberî vê îktîdarê her kir her ki dihere xurt û geş dibe. Ji bo vêya jî ji ber çava bi dûr xwe beşdarî va şerana dibin. Lê lê ez bawer nakim kî bi vê aboriyê ew ê kanibe pêş de here. Wek te got, îro ro dolar di nava Tirkiyeyê de wa gihaştiye 9000 banknot. Yanî aborî xe pir xerab bûye. Heger perakî germ dewletê ge bi wî re dimeşin wek wek dewletê ereba vanê xwedî pere pir heger ji wan ji cem wan hinek perê germ nîne Ne mimkun e kî di di nêzîk de aboriyê serrast bike. Ew ê di warê aboriyê de Tirkiye hilweşandinek pir tund derbas bike. Ew ê ji nişka de xirî xerabe bibe hatiye vê astê. Belê Ew jî dixwaze bi alîgira vî şerî vêya ji ber çava bi dûr bixe. Belê gelek spas Mehdî Perînçek nivîskar û lêkolîner ku ji Diyarbekirê tu li gel min. Spas xweş dem baş.